Şewbirka henekane wek şeklê nav kaxezane Şewbirka henekane wek şeklê nav kaxezane Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Belê bînerên hêja û temaşevanên ezîz. Em vê heftê dîsa bi bername Hinek Henek li peşberî we ne. Ez hêvî dikim bi skêcên nû hûn ên demên xweş derbas bikin. Belê em dibêjin hûn binivîsînin em bilîzin. Yê skêc nivîsandî bi rêya malperên medya civakî xwe dikarin bigihînin me. Skêca me ya ewil adaptasyonek e û bi navê Jina Neçar e. Belê hûn û Jina Neçar. Temaşe baş. Ay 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 ay. Ay. Roj baş Sedefek! Hay qurtan qurt behrî çê xêr e? Biborîne ez benî. Yaw îro heya ez ji ver bê vê mîgrenê dikim eyn dîn û har bibim. Ez tehmûlî dengekî nizm jî êdî nakim. Ji kerema xwe re hinekî hêdî bipeyive. Xwedê dizane vêga çiqas serê te diêşe. Yaw qe nepirse. Vê sibê heya min vî porî şeh kir. Eyn canê min wisa zer bû. Ax. Ez ji bo çi hatim îro? Midûr be! Ay xwezem xwe çi ye? Li derve jinek heye. Ji serê sibê de hatiye. Dibêje illehî dixwazim rêvebirekî banqê bibînim. Çendek tişt gotin, me jê fehm nekir. Illehî midûrê banqê bibînim. Heger cenabê te xwe baş hîs neke ez jê re bibêjim. Na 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 na. Karê banqayê ji nexweşiya min girîngtir e. Gazî ke bila bê hundir. Ê tamam. Spas. Merheba hûn bi xêr hatin. Merheba. Biborin ji ber ku ez ranebûm ser nika ez hinekê nexweş im. Kerem kin rûnê. Spas dikim. Gelo ez çawa karim alîkariya we bikim? Ay, hûn dikarin alîkariyek mezin bi min bikin ez benî. İnşallah hûn min dest vala neşînin ez benî. Xêra tu kesî nagihêje min. Ez benî! Ez benî tu kes Aram be! Aram be ez ji te lawa dikim. Ez ji te lawa dikim hineke aram be. Xwe bibexşînin ez benî. Heke em hişê xwe bînin serê xwe û li ser pirsgirêkê rawestin, ew çax çareserkirin hêsantir dibe. Heh, a niha bidomîne. Mêrê min ez benî tehsîldarê bacê. Tehsîldarê bacê? Erê. Navê wî çi ye? Teqedîn. Teqedîn. Erê erê teqedîn teqedîn. Teqedîn pênc meh ku nexweş ew di nav nivînan de ye. Ew pênc meh ku tiştê nehatiye serê min nemaye ez benî. Ê helbet, helbet, helbet. Ez ji halê nexweşan fêm dikim. Gelo nexweşiya wî çi ye? Diltengî ez benî. Hema her tişt dilê wê teng dike. Hema te wisa bi serê tiliyê hema nêz bû. Eynî wisa diqêre ez benî. Çawa çima dilê wê teng dibe kes nizane ez benî. Weke ku ez zanim. Ji kerema xwe re bidomîne. Lê ew qasî neqîr e. Baba ez benî teqedîn gava di nav ciyê xwe de razayî bû hema nişkîne rabû. Te carekî din neqîrî ne wisa. Mafê min heye ku ez biqêrim lê xem nake. Yanî taqê din hewl dida ku baş bibe lê wî ji kar avêtin. Eva bela sebeb û nişkî me ji kar avêtin ez benî. Wax wax wax. Ez pir li ber ketim. Lê tiştê ku ez fêm nakim çi eleqa wî bi bankaya me re heye? Di nexweşiya wî de tu nizanî çi hat serê min ez benî. Ji şevê heta sibe ez li ser serê wî sekinîm. Min yeka wî nekir dido. Li aliyek din jî paqijiya malê zarok, piçûk, nizanim pisîk, bizin tev di stoyê min de bû. Çivîka xwişka min a nexweş jî di stoyê min de bû erê. Gelo çivîka we nexweş e? Çivîka xwişka min na ew ne nexweş e. Xwişka min nexweş e. Her roj serê wê gêj dibe. Gêjbûna serê wê jî roj bi rojê zêde dibe ez benî. Ez ditirsim bipirsim ê wekî din. Yanî li ser van halan ew bi xwe, zarokên xwe, çivîka xwe, pisîka xwe tew ketin stoyê min û ez mecbûr im li wan binêrim. Erê ji xwe çivîka wê vê rojê li kur zarokekî min da. Erê erê pişta pisîka me jî çivîka wê fetisand. Pişta keça min a mezin ku milê wê şikestiye çû pisîka wê fetisand. Erê min ji got bila haya xwişka min pê nebe lê çêbû. Hat ji min re got Xwişka min, xwişka min, tu bixwazî nexwazî an devla vê pisîkê tê bizina xwe bide min an jî ez ê mila keça te ya sax bişkînim. Wisa ji min re got pîsê heram. Bi rastî jî derdê te têra xwe gelek e. Yanî ne di destê mirov de ye ku mirov li ber nekeve. Lê dîsa jî ez ê bipirsim. Ya û çi eleqayê bi me û bi bankaya me re heye? Piştre ez çûm bankayê ji bo ku meaşê mêrê xwe bigirim. Tam 245 hezar ji kerema xwe binivîse 245 hezar jê kuştine. Min min pirsî we çima tiştek wisa kiriye? Wan ji got dizanî xanimê mêrê me beriya niha ji sandiqa alîkariyê deyn kiriye. Lê ew derew dikin ez benî tiştek wisa tune ye. Mêrê me beyî me tiştek wisa neke. Eger ku bike ez ê serî wî bişkînim. Ez naşkinim ji ber ku nexweş e ez benî. Ji xwe qet halê min jî nemaye ez benî. Ka ew hêz û qeweta min a berî. Bawer bike min berî kevir biguwaşta min av jê derdixist av. Ay dûrî van dera be ez benî kuxikek li min musallat bûye. Hema kuxta kuxta min e hema kuxta kuxta min e. Hema dike ku kezeba min ji devê min bavêje ez benî. Nexweşiya mêrê te çima ewqas domiye ye ez baş fêm dikim. Lê xwişka min tu eleqa mêrê te bi bankaya me re tune. Xeyrî wî ka tu ji min çi dixwazî yaw? Mafê mêrê xwe dixwazim ez berê. Mafê mêrê xwe ma ez çi bixwazim? Ji ber ku ez jinekî wisa neçar, belegaz û bêdeng im. Kes guh nade min. Erê kesên ku bi min dikeniya jê hebûn. Erê erê kenê xwe bi min dikin. Aha eynî wisa dikeniya digotin. Jinê birin. Ma mirov vê tiştek wisa dikene ez benî. Na wele yanî bi ma biya min jî na. Yanî ne mijarek wisa ye ku mirov pê bikene. Yanî ez naxwazim dilê te bihêlim. Lê xwişka min dîsa jî ez ê bivêjim. Yaw tu şaş hatî vê derê. Mêrê te li cem me naxebite. Divê tu herî kargeha ku mêrê te lê dixebite. Hûn çi dibêjin? Beriya niha ez çûm min derê pêş kargehan da. Kes guh nade derdê min. Dibê ku ez dîn im. Ez ne dîn im. Lê kêm maye ku ez dîn bibim. Binêr porê me çawa diweşe, binêr binêr porê me çawa diweşe. Ji kerema xwe ji min re nebije here kargehekî din. Ji kerema xwe re bira ev porê te li cihê xwe bimîne. Niha baş guhê xwe bide, guhê xwe bide min. Ev der banka ye banka. Em bi kar û barê bankageriyê re mijûl in. Yaw mirov berê xwe tînin cem me, em li qasê xwe vedişêrin. Mirov berê xwe tînin cem me, wisa em jî vedişêrin. Te bi fêm kir bê ez dibêjim çi? Tu çi dibêjî? Yanî ez dibêjim em nikarin alî te bikin. Tu alîkariya min nakî yanî? Yanî ez hewl didim ji te re qal bikim. Lê ez ne bawer im tu min fêm bikî. Nexwe tu bawer nakî ku mêrê min nexweş e ne wisa? Erê erê tu bawer nakî. Tu dibêjî qey ez derewa dikim. Bisekine bisekine. Heştere! Heştere rapora doktor binêre. Ka hê ji gumanê te heye ku mêrê min nexweş e yan na binêre. Ya gumankirin li aliyekê. Ez dikarim sond bixwim teqez mêrê te nexweş e. Ji ber te. Ka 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 ji xwe re binêre vê raporê binêre. Ya çi hewceye rapor maporê ye? Ez zanim çi hatiye serê mêrê te. Eger ku tu nenêrî doktor ji bo çi vê raporê xwe nivîsandiye? Ji kerema xwe vê raporê veke û bixwîne. Ê ta bixwînim carekê. Belê doktor wisa nivîsiye di rapora xwe de. Mêrê te nexweş e. Yanî tu ji vir û heya cem Xwedê tu mafdar î. Lê ez ê dîsa jî bêjim tu şaş hatiyî vê derê û te ez bela sebeb jî kirim kelecanê. Te derew li min kir. Erê erê te derew li min kir. Erê. Min kengî derew li te kir? Gava te got min rapor xwend ma wê kengê be? Eger te bi xweşikî vê raporê bixwenda te ê rewşa tenduristiya mêrê me fam bikira. Te ê fam bikira çawa bi neheqî ji kar hatiye avêtin. Ji bo ku ez jinekî wisa lawaz, belengaz û feqîrê te wisa dikin hewza. Bila dilê te bibe xweşewde. Ji kerema re raporê bixwîne hewze. Bixwîne. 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 Lê belê min carekî xwend çi hewceye carekî din ê bixwîne. Te bi baldarî nexwend bixwîne. Min bi baldarî xwend. Heta min hemû kite kitên wê min xwend. Nexwe te gelek bi lez xwendiye hêdî hêdî bixwîne. Yaw ne hewce ez hêdî hêdî bixwînim. Ez ji xwe zû dixwînim. Vê demê bi bêhnekê fireh bixwîne bila baş bikeve serê te. Tamam vaz dixwînim. Min xwend. Tamam min xwend. Mêrê te nexweş e. Ez dibînim. Wax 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 mêrê te di sikrata de ye ber mirinê ye. Va min dilê xwe jî bi te şewtan. Bêje qurbana te ka derkeve ji vir. Ez xwe davêjim destê lê girte. Ay dikim. Yaw viya baş têxe serê xwe. Tu bi daxwazek wisa hatiye cem me ku Wekî tu herî qesab û ji qesab re bibêjî hela ka porê me jêke. Ew qas xerîb û ew qas ji hevdu dûr. Ez berî ma qesab porê min re jê dike ez berî. Kesê ku bixwaze porê xwe jê bike tê çima biçe qesab e? Tu henekê xwe bi min dikî erî tu jî dikerî. Tu jî bikere. Bikere tu jî lêxe. Lêxe tu jî bikere. Yaw ma halê henekkirinê bi min maye. He? Ez nikarim bêhna xwe bidim û bistînim. Berî! Ez berî, ez berî tu dizanî ew sê roj e ez bi rojî me. Qariyek na ji dikevriya min re derbûye ez berî. Berî! Ez berî, ez berî binêr, binêr ez tenê mama piçek hestî û piçekî çerm. Roja hevşeran ez serê jê xwe diçim ez berî binêr ez ê çawa bikim ay! Te dît ez berî ez çawa ez serê jê xwe çûm binêr ah! Berî! Ez berî te gavê kir. Ay ehmeq! Xemsî! Tu çima diqîrî? He? Vê jinikê ji ber çavê min bibe. Kê ew xist vê derê? Te ez berî? Min ji te pirsî te got bila were. Ê min got belkî tu qala miroveke normal dikî. Ez çi zanim tu qala dîneke ku ji nexweşxaneyê reviyaye dikî. Ay dîsa rabû. Ez benî, ez benî. Wî rapor nexwend. Min rapor da destê wî. Min got ka bixwîne ji kerema xwe ew e ber çavê min. Çawa virra dike? Xuya ye tu zilamekî. Camêrê ez benî. Ka bixwîne, ka bixwîne mêrê min nexweş e yan na. Ma ne min xwendibû, min li derve du caran xwend. Min jî xwend. Min heft caran xwend. Te bi xweşikî nexwendî ez benî ka bixwîne. Xwa min, diya min, li derve te me hemûya da xwendin. Midûr beg, her dergevanê te vê derî jî xwend. Yaw qurbana te re pê re nekeve nîqaşê. Ka careke din bixwîne ji bo ka bira ji vir bicehime herin. Belê, belê, belê. Belê, li vir dinivise ku zilamê we nexweş e. Rast e? Kerem kin niha rajin raporê û wisa derbas bibin derkevin derva yan na ji bo derxistina we ez ê gazî kesekî bikim û we bidim derxistin. Hay Xwedê ji te razî. Ka gazî derga wan bike, vê jinikê ji ber çavê min bibin. Ka bila destê we bi min bibe. Bi Xwedê ez ê wisa biqîrim, ez ê wisa biqîrim, ez ê wisa bikim ku hemû bajar vê banqeyê kom bibe. Ji ber ku ez jinekî wisa belengaz, feqîr, bêdeng û neçar im. Hûn wisa dikin ne wisa? Ah! Ah ez li serê şixo diçim. Ah! Tu feqîr û belengaz î. He? Tu feqîr û belengaz î. Tu wekî gayekî êrîşî me dikî. Tu afat î. Tu bobelat î. Yaw ez jî wek mêrê te dikim ez ji aqil berdime. Tê niha li kariya min bikî yan na? Kuro berî lêxê. Ez destûrê didim te lêxê. Wê li erdê dirêj ke. Hewal! Hewala Xwedê! Hewal werin alîkariya min ew heka êrîşî min dikin! Hewala Xwedê! Kuro berî lêxê. Te anî derbê lêxê. Were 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 were. Kul meke sarwem lêxê. Ay ne'let li we! Kuro bre. Ne'let li banka we bibare! Ew pereyên di ku di qeseyên we de hatine weşandin bila bibin sîr û karton. Na na bila tu. Em ê bibin kartol ji ber ku sîr biha ye. Ew zêrên ku di qesrê me de hatine weşartin bila bibin tirşî, bila bibin pîvaz, pîvazê genî! Bisekine, ez ji te lawa dikim bise. Behrî, çiqa pere dixwazê bidê, bira ew ji vir derkev û here. Tam 245 hezar. Ez benî qurişek ne kêm ne zêde. Ez tenê ez mafê xwe dixwazim ez benî. Tamam, were ez ê bidim te. Ez benî! Hezar jî heqê lîra min ez benî. Ez nikarim bi biçim mala xwe ez benî. Kuro heqê rê jî bidê. Heqê xwarina wê jî bidê. Bira careke din li ney vê derê. Ez jî hîn û dîn dibim min aqil berda. Porê min diweşe. Ay porê min diweşe. Porê min. Ez benî, ez benî. Tiştek din heye ez benî. Ji bo ku mêrê min vegere karê xwe pêdiviya me bi nameyekê pêşniyariyê heye ez benî. Ez naxwazim te îro zêde aciz bikim. Ez ê sibê car din bêm ez benî. Xatirê te ez benî. Te sibê car din bê. Xwedê te bistrîne ez benî. Wê sibê cidî sabê. Wê sibê dîsa bê. Belê bînerên hêja niha navê skêça me ya ku di rêzê de ye çikûs e. Em ê bi hev re binêrin bê ka çi çikûs e û çikûsî tiştekî çawa ye. Dema we xweş be. Keyo! Hela telefon, ronaya telefona xwe vexe kew. Aya diha zatim zatim. Ha, bazı işte pêxim bista. Ha. Kew. Haya di. Ha, jor da bigire. Ha, me girti hadi. Piçekî aliyê rast. Rast. Ha. Piçekî din. He. Piçekî din jî. He. Piçekî jî jêr da jêr da. He. Ha, bes, bes. Ah. Ya Xwedê rihê te bistîne. Hewara min ji Xwedê kezeba te devê te re bê. Tu feş bî nav nivînê da. Na. Ya dê tu va qanifra li bavê min dikê tu ji bo çi pêr zewcî? Ya kurê min. Rojekî ji min re gotin me îşev şerbeta te vexwar. E walla ya dê ê min got şerbeta min jî vexwartba lezewa min jî vexwartba ne min nedikir. Îja berê me nedipirsiyan, nedipirsiyan. Saat. Ay lo, ev çi ye kur dîsa te ev lampe pê xistiye? Bana neşkîste û zozanê ya. Xêra Xwedê ye, ez hindir û derdikevim lampa pê têxin û eletrîka pê têxin, telefona pê têxin, nizanim çi dikin, ha ji were telefona we. Hûn nizanin ku fatora eletrîkê çiqas tê? Ne wextê şerzavê xilas bibe hûn mecbûr in Pilîzê dagirin na, neşkî ji we ye. Ê erê ya bo, tu derdikeve derve tu şertê lê jê dixê dixê berîka xwe de. Ê feqîra ciya min saetekê tayê wê û derziya wê destê wê de ye got tayê xwe di derziyê verakê. Nabînê feqîrê me bere çi bikê? Ez niha cîranan re bêjim mêrê min şaltêr dixe bêrîka xwe û derdikeve derve ji min bawer nakin. Ê bêjin tu derewa dikî. Rast e. Îja rast e. He. Kew. Hadi. Rab wêneyê şaltêrê bikişîne, bavêje înternetê, bila bavê te ji rezîl bê em ji rezîl bê. Xwedê tu rast bêjî ya di kaz sene ez dikişim her. Weş. Were kuro were were. Yaho kuro gidî ne bi halê vî malê nizanin. Xira bûbû, xira bûbû. Ez vês bi mijiyê kir, bi biriyek ba temîrcî min çê kiriye maniya. Here kurim here. Here vê şartêrê lê bida. Lê belê zêde elektrîka veneke ha, di du, yek tenê yek. Yaw Zozan xanim hinek min fehm dike qurbana çavê te. Git. Çok xweş bû. Keyo! Were yekî te, ez zanim na te fênê. Baba xêra Xwedê ye. Ev qas hêsan te dît? Ev qas hêsan. Sê saet ez ta derziyê ra dikim. Karek min nekiriye ka hemû karê min mane her. Ax, ax, wila bi xwe malik li min xwe xirab. Sibeha Xwedê ve ez çûme înşaatê, ez bi teneka xercê ser milê xwe ez vale dikim. Wellahî ez pê re negihatime ku ez çayekî jî vexwim. Lê xwezî ji xêra Xwedê re. Aniha çaydanek çayê halo tijî. Tije çax qaçax û têrdem hebana. Min têr vexwarana û ez ê hingî rehet bibama. Îja te got çay. Ev 20 sal e cara yekem tu tiştekî dixwazî. Ez ê niha çayeke bi dem çêkim. Em ê bi hev re wek malbatê ji çave xwe. Na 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 Zozan xan. Wê were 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 hewce nake. Wê ma mişterek o. Ji xwe wextê ez hatîm Beşîro gote min got wellahî heta tu newê ez çay bej te venaxwim. Û ya di doma min çima çaya xwe bêx nexiste zane kêlwa çayê çûye çi qasî û ew enflasyon meflasyon bilind bûye nizanim çûye çi qasî haya we jê nîne. Ya li halê pora min mêzîne ya dê. Ya tu pora min dibînî bê çi jê hatiye ya. Ka jê re bêje ber pere re bide min zer me ber ber pora xwe jêkim. Hadî! Ha? Hine pere bide kê û bila here porê xwe çêke. Hadi. Heram bê wellahî billehî tillehî qurûşek pere bi min re nîne. Erê wella û ya di diwa ma ez mirî me di vê di vê malê de Xuda ji te razî. Ez ê porayî biqusênim ez. Erê ya bo tu ji ku zanê porê jêkê. Mezine ez moka kûçikê fîno pora min hemû nav hevdû ketê ji bona Xwedê yaw. Qey got te berê temam em zarok bûn te pora me jê dikir te derence jî dixistine de me tiştek nedigot. Ê lê niha kê ez ciwan bûme ya bû ez bûme xort. Hevalê me hemû diçine ber ber pora xwe jê dikin fon dikin û ez ji te re bêjim maskê di rûyê xwe dikin. Ya me qey got tu 10 lîraya bidê min ez her me ber ber derdora pora xwe jê kimê çi bê? Çi? 5 lîre? Lan ker kure kerê 5 lîre zane çiqas pere ye. Berê gundek em diçûn me ihtiyaciyê xwe, serê xwe, pora xwe hemî me diqusand û yê mayî jî me li dêwbavê xwe me divegerandin. Îca 5 sê lîre ha! Haştere! Haştere! Haştere lîrek serê xwe biqusêne û here dikanê ji xwe re tişta jî bikire û yê mayî jî bêle li min vegerîne. Îja ew ê lîrayek çi bistîne çi bihêle hatî. Sê cara bira agir dilê te bikeve hatî. Na na bila pênc cara agir dilê te bikeve. Bila deh cara agir bi dilê te bikeve. Herê Zozan xanim hema tu bihijmêre. Zanê deh cara ku hûn agir bi min bêxin ne tonek êzing têrê nake. Zanê tona êzinga bi çi qasî ye he? Têra wan êzingan belkî em jî piçekî germ bûna. Bi serma şewitîn şewitîn. Ya yeqîniya te ji Xwedê. Lîrek daye min, dibê pê here ber ber pora xwe jêke. Were tikanê nizam çi bikire pê bixwe û pê here yanî fêd neke bê pê here tehtîlê jî bike. Yaw ev ev bavê min bi xeletî zêrek neda bê min. Ez bêhim ev ne lîrek e. Belkî zêrek da bê min bi xeletî. Çi kalê mezin. Terbiyesiz teneke xwe bidikê. Ez ê ez ê serê min tevdî hev neke wellahî ez ê te bidime ber zîlaha. Reb here ba mala cîranê me Remezano heye. Bêje bavê min gelek silav te kirine. Gotiye ji kerema xwe re bila wê meqesa xwe ji me re bişênî kurê. Her. Yaw ez zanim ay navê meqesê neşxêlê re. Yaw tu biyan bike ya bo bela xwe ji min veke. Bare pora Mûsa bi min ê. Ne tu jêke û ne bere ber ber jêkê. Kuro rabe ser xwe here, serê min tevlî hev neke û lê be û ez ê werim ez ê te hûleyê re bikim ha. Rabe! Wilo yan yan lim lim nemezin ha. Hadi. Lawê me êdî bûye xort, ji ber xwe fedî dike. Îja tu ku zanî poran çêkir. Tê lawik biherimînî. Ya ji boy Xwedê, ji boy ku deqen ez wî qayîl bikim hat zanê berber bi çi qasî min pora mo naxusênin. Û ya di diwa jî Zozan xanim tevî ez zanim tu malbata xwe mînak digirî. Em zanin malbata te dewlemend e, erebê wahana û nizanim model û marka taxîb dikin. Heyra bi xwe tiştekî me nîne em feqîr in. Tu qurbana malbata min bî. Tu qurbana kuçikê ber derê malbata min bî. Çi pisî pisî heq. Ya bo. Çi ye erê ya bo hey ya bo? Ê xale Remezan got me qes nîne. Got me qes nîne? Erê. De were cîranê halo êdî bora nizanim danûstandinê bike. Ez silavê jî ez nadimê te. Çikûsê pîsê heramê rezîlê riswal dira hinekê. Ma meqeseke te bişiyadana me yê bixwarana. Ne wisa. Me meqesa wan bixwara. No. Me carekî porê kewe jê kira, bi carekî jî meqes ko nabe, çikusê pîsê heram. Erê wellahî saeta te sed carê xweş dizanî. Keyo. Heye bû. E kurê min here di wî çanteyê me yê reş de heye. Meqesa me di wir de ye bêne. Meqes? Erê meqes. Madem meqesa me hebû, te çima lawik şand mala cîran? Ne hûn min fêm nakin ji bo Xwedê, ji bo pêxember, ji bo ku deqen ez wî qayîl bikim ha. De here! Êdî bes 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 hadi êdî bes! Ez ji te re tiştekî bêjim, heke bata firotan tê pîsiya xwenderê xwe de hişk bikira, nêvî bixwara nêvî jî bifirota. Yekî din. Mezinê me belasebeb negotine, mêrê xerab ne tê avîtin ne jî tê berdan. Ya bo. Tu qirka min û çengê min jî di ber vejêkê, ez nahêlim tu pora min jêkê. Bela xwe ji min veke, bere pora min wisa bimênê. Bere ez ê ji xwe re keziya çêkim, ez ê guliya berdim, ez ê guhê xwe jî qulêr kim guharkê ximê de. Ê go min dît, bere bêjê kurê Hadî çi enteklektuel e. Çi tuwel e? Enteklektuel. Tavê canim, bavê te û pîrka te nizanim çi. Li hemberî bavê xwe careke dî bêedebiya neke piyê xwe navêje ser hevdu. Senem tevlî hev neke ha. Zozan ev çi ye? Tu gorî birinc e. Ji bo çi ye? Ez ê dolme çêkim îşev. Ya ma min ji bo dolman ye ji xwe deste razî ya min ez lêxistibû heft xulaka. Ya ji bo daweta keyo me anîbû qurbana çavê te ji bo ku deqena dawetê em birinc û tirşikê bidine dawetvaniya. Wî pana neşkîs hewe ye. Hûn nizanin ka şût ye an na. Şasê pîs. Heh! Heh ji te re vê pincarê hûr ke. Na wela hemî hûr neke zehf e. Bila nîvî bimêne careke dî. Subhanallah, subhanallah. Dîsa çû va çol mola geya daya hevê yaw. Yaw em şeveqa geya dixwin, em êvara geya dixwin, em nîro geya dixwin. Ez nizanim geya di me de şîn hat yaw. Erê bavo, ji dereke têr xeber didin. Ha dîşev ez pincar çênakim. Çima? Çênakim. Ha madem tu çê nakî fikrekî min dê gelek xweş heye ez dixwazim bo re parve bikim. Erê. Fikreke te heye û tu dixwazî bi me re parve bikî. Erê. Na heyra na bila bêrika te bimîne fikra te. Dibe ku pêşerojê pere bike. A din ez dizanim tu yê çi bêjî. Ez ê çi bêjim? Tu yê bêjî zozanê hindikî av têxê, zozanê hindikî rûn têxê, rozanê hindikî xoy têxê, zozanê binê tûp kêm ke. Na na. Tê bêjî Zozanê em xavî xavî bixwin? Na. Ew ji têrê nake tê bêjî na Zozanê em derkevin derve wek heywanan biçêrin. Na Zozan xanim, min ê ne yek ji va jî bigotana. Ez beriya ku ez derbasî aliyê dî bibim, ew pencer sê roja ez çûme çiyayê Qereçdaxê min pino pino min daye hevdu min aniya. Ma ji wê xweştir heye û ya di dowa jî dizanê. Fikrê min weke ku ez û Keyo em lev bidin hundir û de em singa hevdu bigirin û bibê qîr û qiyameta me û ta hemî li me berê hevdu. Û Keyo pêxwaz ji mal baz bidê, ez jî rajme darekî bera dûv bidim û tu jî bera dûv min bide heta ba mala Beşîro. Bana wî helbet ew tax me were bi civê bije xêr e, eyb e, kur û filan mêvan wê me bêxine hundir û de. Em ê şîva xwe jî bixwin. Em ê ça xwe jî vexwin û em ê fêkiyê xwe jî bixwin. Û em ê paşê rê bigirin wene malê. Nabe. Ê bi pirçî de bimrî jî ez gotina te nakim. Wala keyfa xwe ne. Tu dixwazî, hûn dixwazin, werin hûn dixwazin newin. Xwedê ez ê herim ba mala Beşîro. Ez zikê xwe ez ê zikê xwe bidime ber mirîşk û tirşikê û bilincê. Heta bi dewsî ez ê bêxim. Na wala dem demî ez ê heme wa mezêlê dî jî kes min nebînê. Ez ê xwe hilkutim û vî alî va û vî alî va û vî alî va ez ê wilo bi sîqa dagirim nixwina heta sê roja ku ez birçî nebim hewceyê te û keyê te nebim. Eh ew ez ê çom herim. Ya du sal e tu paltoya me xwe dikî. Çiftika bavê te ya. Ev çi ye te te? Fındık na. Fındık oğlum. Çiftika bavê te here fındıka miştere anîne newlo. Mêxtûne heft qul û qebêla da. Kura law me ev ji nîşaniya te re bi hêz dabû. Ji bo ku deqe nan bidine mêhvana te tu her roj firîtê serê tu dixwê. Ê erê ya bû ez ersal çime findiqa ez ji xwe re tênim ez difirojim ez ji xwe re sê çar kulma jî dilênim ji bo ku ez geyayê te nexwim ji xwe re sê çarek anînim ji bo ez bixwim ya te dîsa findikên min birin ya. Erê wela xêra Xwedê ya. Nexwe tu here ji xwe re bişixule. Zozan xanim bila here ji xwe re bişixule. Ê malik li min xirab bû ez kî wela ku ez we têr nakim. Hadî derkev derkev her. Ev ez ê çûm here. Kew, ra balkona bişê. Ez jî ne cil hene ez ê raxim. Tamam yadê. Çi çi çi? Balkon? Şu lawir ne hewcê balkon şûştinê ya. Wextê zatî bi dinya ewr bû. Namênê deh deqê dî wê ji xwe baran werê. Wextê ku baran hat. Paspasekî lê bide, pê kînçikekî jî ziwa bike, eva xilas bû çû. Zane fatora avê çiqas zam hatiye serê he? Subhanallah. Tamam ya bo. Bazê her me ser balkonê ez ê hêviya baranê mêrim ku baran werê. Ez ê destê xwe jî vekim ku ez ê dua jî kim ji bo baran zû were. Hadî, fikreke min heye. Madem tu dibêjî baranê bibare, zanî pîneke pîs ji te tê. Bin baranê ji serê xwe bişû û sa werê. Keyo, qalibe sabûn bavê xwe ra bîne. He, gava ku te serê xwe şûşî, zanî diyar e ku tavê derkeve. Bin tavê ji xwe ziya ke, pênc pêşgir neherimîne. Wey saeta te sed carî xweş. Aş te re hebû sabûna te jî va dîsa ez ê diçim înşellah lehî rabê. Înşellah ku wilo ev der li ber lehiyê here. Here here zêde xeber nede. Yaw Zozanê bi rastî jî yanî carna jî fikrê te gelek xweş in ha. Yaw fikre ji vir de heta ba mala Beşîro qederek dûr e sê taxt navbera me de ne. Li nîvê rê de baran werê ez xwe tazîm kim sabûna min jî berîka min de ye û ez serê xwe cilê xwe hemî ez bişûm heta bigihême malê jî ez ê ziwa bibim. Xatirê we. Êdî em hev dikin ne wisa? Wey saeta te xweş. Keyo! Hayadê. Ha ji te re pere. Here porê xwe jê ke hê ku bavê te nehatê tamam. Ji xwe bavê te têra xwe me rezîl dike. Xweşik van derê te bila xweşik bin were. Tamam ya de ez ê ana kir pora xwe. Dayê qurbana serê te. Hadi. Tişta hatiye bi xewer min. Kewr rû. Hadi çi bû hadi. Tişta hatiye. Hadi. Hadi. Min 50 lira da keyo hadi. 50 lira? Beni kurwa para. Tiştekî tune serê tenê şikestiye. Na na ba başî başî. Na na baş. Serê min şikestiye. Na na tu başî başî. Ya Zozanî ez te dît ez çûma ba mala kurapê xwe Beşîro. Ez gihatime nîvê rê nîvê cehdê meza taviya baranê daye da. Min jî raşta sabûna xwe min ji berîka xwe derê xist û min got ez ê serê xwe bişûm. Birano ez çi bibînim û ez çi nebînim. Erebek hema hat got wirî gurk bin çengê min da û ez avêtime wî halî. Ez xistime vî halî da. Xwedê rihê te bistîne hatî. He wê Xwedê bi çi qasî pere lê diçin an na? Ya tu dimrî dimrî hê doza pereyan dikî hatî. Kurokeyo ka bişêne tu ambulansekî. Tabii ya bu. Na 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 ambulans ya zanim wê pera bixwazî. Belaş me nabe nexweşxanê. Zozanê. Ha ha. Keyo baş li min guhdar bikin. Ev wesiyeta min e dawiyê dibe ku ez 100% ez ê herim û hew vegerim. Min li bajêr neveşêr ji ber ku mezelê bajêr hebî peran e. Min kerekî siwar min bişêne gund. Zozanê qurbana çavê te. Baş cila jî paşî Ji min bike û bila ji keyo li xwe bike xwedêkî. Eya bo çakê çi xwe diya min a. Belê temaşevanên hêja skeca me ya di dorê de jî li ser sê kalan e. Ew her sê kalên me civatek ji xwe re ava kirine lê em nizanin kê guhdar dike kê diaxive. Belê hûn û civata berberojk temaşe baş. Hello, hello. Yo bavê min vana nehatin. Li ku man ya? Allah Allah. Vallahi billahi. Yo ez her roj mar nikarim wana derxim. Ev bû tam du saet ev bende wan in. Alo alo. Welay tansiyona Evdilo jî hebû ecebo nexweş e an ne? Na na. Merheba Bedo can. Merheba merheba serserê min serçavê min Evdilo. Ka kerem ke kerem ke rûne. Ka kerem ke. Ka rûne ser sandalî. Na na halo xweştir e ji min re. De Xwedê ke. Xwedê pişta min têşê. Xwedê ji min re jî xweş nayê. Ez wisa mal erdê rûdinim ha. Halla halla yo vana li ku derê man yo walla halla. Evo dengê kê ye? Halla halla. Wey wey. Kemol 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 ya wala bide wala bide kemol. Merhaba merhaba merhaba. Merhaba merhaba ser serim ser çayım rahatine. Abdullah merhaba. He ser çava xêr hatî Kemal. Ka were were. Dema hûn hatin he? Kemal bawer bike çayê ku hûn nehatin yew hema hûn hewn di meciyê min de derbas dibûna. Ê merhaba merhaba ji te re. Merhaba Merhaba, merhaba merhaba, ser merhaba. serim ser çavê min. Wellahî billahî min qala we herduyan dikir. Min got merhaba ji te re. Xwedê heq şahid e. E merhaba Merhaba. ser serê min. Merhaba ser Abdullah. çavê min. Merhaba Bedo can. Merhaba ser serê min ser çavê min hatine. Ê hûn çerê ne rind in, silamet in, zaf zêc, mal melal, qûm qewîl, der cîran. Zor ziş destê te radimûsin. Welehî serê sibê zara min re telefon kir. Çûm bo gund. Dema di rê de diçim teketora wan xirab dibe. A di nava rê de dimînin pişt re bi halekî xwe digihînin senayiyê. A teketora wan ez bar motora wê erze dabû. A dîsa vegerî çû gund. Xwedê serê sibê telefon min re vekiriye Kemal. Got bavo em ê çawa cot bikin zeviyê xwe? Yanî pê re nagehîne. Çima? Çima? Ê mazot biha ye. Mazot biha ye tabî. Ferhat qeziya xwe ji bîr meke ew tekerlek ez di wê Mezopotamya dönemiyê de dîne ew. Tab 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 tabî. Eyne wisa. Kemal! Ha ev tetina min ya ya Şemzînanê ye. Kemal! Piştre min mixtar re telefon kir min got ez ketime bextê te. Dibû min çarekê bibîne. Zar perê wî tune hine mazotê bû bikire bila mehtil nebe. Ê. Wellehî ewî sond xwar got wellehî bila beroka min de qurişê pere tune. Ê. Wek din got gotina te ser serê min ser çavê min re. Yanî halê me eyşê me ne hal e. Belê. Roj bo rojê xerab dibe. Belê. Ew krîzê lê daye. Ne îş e, ne emel e. Ê em çi bikin bavo? Qeziya xwe bîr meke ev dila min te re got merheba ne wisa? E te got te got Kemal. Baş e temam kir. Bawer bike Kemal, çaxê ku me di xurtaniya xwe de karê mazotê dikir li Wanê, me wî çaxê bawer bike me pere ser milê xwe re diavêtin. Hella hella. Abi ya welle bile ser pare re didin. Ê çima? Çima? Ê wî çaxê krîz tune bû. Wê. Ê Kemal em li bajêr ber bi sînorê Wanê diketin wî çaxê jî mazot dihat Başqale, Elbac, Qelqelî, Ozalp. Me wî çaxê lîtra wê 550, 560 dikirî me hetanî ku bajêr dianî dibû yek lîre. Me ji bajêr derdixist dibû yek nîv. Allah Allah. Me li derdorê wê em bêjin hemû navçeyê Wanê em wira de derbasî Bazîdê, Panûsê, Ercîşê, Ercîşê Exlatê, Exlatê derbasî Bedlîsê dibûn. Li Bedlîsê bisekine. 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 Viya bigir. Ha. Kemal Me efendimê xwe re negot her cihê ku em çûn em didan sekinandin. Çima em didan sekinandin? Çima? Ê rüşvet. Lê a me di xwedgehan de Bidlîsê bihayê mazotê cuda bû. Dema em ji Bidlîsê derbas çûn Batmanê mazot bê qîmet dibû. Çima? Çima? Ê petrol e el Batmanê. Allah Ê Bedo can. Kemal Evdila. Min gotina te. Gotina xwe ji bîra neke. Tu gotina xwe ji bîr meke vê cixare bikişîn. Wele dinya li dinyayê keve çênabe. Ya wele gere tu bikişîn. Wele çênabe. Ya wele gere tu bikişîn. Ya wele. Kemal. Ya misûn xwe. Ha ev mewîjê mewîjê rezê me ne ka. Wele heta ez tuyê xwe nedim te ez meyjan nakim. Ha rajî kerem ke. Ya wele ez heta. Ha rajî rajî. Welleh welleh çênabe hûnê bira bixwe eva jî gozê gundê me ne gundê Sêvînê. Ha. De zanî ka ku tehm bike ji Yok ha Bedo can ne hewce ye. Kemal. Koviya bide Evdila. Gab na wele. Na wele ke. Ya. Ya wele tu bidî. Ya Kemal. Allah Allah. Bedo can ha kerem ke. Ka yekê din ji bo. Na bes e Wele bes e bes e. Evdila. Allah Allah. Ha kerem Ya ke. ma wisa çêdibe tu Xwedê ke ya. Evdila bigir. Na na. Evdila ji bo Xwedê tu gerek Na bigirî. na bes e bes e. Binê tu negirî ez hêrs dibim. Mecbûr xatirê te baş e. Êdî Bedo can te qala mazotê kir. Gotina xwe ji bîr neke. Îca wî çaxê jî bar bike gişt tevayê Tirkiyeyê Kurdistanê de 10,000 qeymûn hebûn. Qeymûn. Îca depoyê wana hemû standart bûn ji deh hezaran wan kamyonan neh hezarî wana li Wanê bûn. Çima? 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 Ê standart bûn. Ê. Bedo Bedo can, gotina gotina- xwe ji bîra neke. Îca qeymûna me hebû. Yek hebû mesela ser nivîsî bû. Her qirû xistiye bin xwe pirû nava rê de bûye tirû virû. Ha, yekî jî wisa nivîsîbû, Roja ku ez li ba te nebim, bizanibe ku ez teqez li mazotê me. Hêca ya min jî min ser nivîsîbû bi nivîsa reş. Careşa min. Çima? Çima? Ê ji ber ku reş bû. Lê? Te got petrol Bedo can. Bedo tu gotina xwe ji bîr meke. Belê. Efendî min te re got merheba acaba. Yaw erê merheba merheba xwedî îmana te kamil kir. Kemal sibê bi ava 20 cara tu dibêje merheba ser serê ser çava bêhile ez mesela xwe ez bêjim. Ya tu çima nahêle ez jê re merhebayekê bidim ev jî hevalê min e kardeşim. Ê no te got Kemal te got. Tabî. Te got petrol êdî petrol hatiye. Belê. Zû de ye tu bêje 50 sal ez ê bêjim 60 sal. Sê kes bi hev re diçin berê wer wilo teknolojî û ez bêjim makîne û zêde bi pêş neketibû. Hemî bi hikmê desta bedenê bû. Belê, belê, belê. Li çiyayê Batmanê dibêjinê de Batir Rema li wê derê hemî neft e yanî petrol e. Gotina xwe ji bîra neke te got çî Batir Reman. Eh. Ela binêr, binêr bax. Tamam tê çi jê derxînî ji wê? De hayde bi wê, hayde. Ê çima? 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 Ji ber ku batil reman yanî. He belê. Werhasil diçin bi şev nîvê şevê ye û her sê quliyê dikolin. Yanî sondajê dikin deqene ku petrolê derxin. Ê. Nîvê şevê ye û xew çavê wan girtiye, tîne birçîne li serê wî çiyayê ne eletrîk, ne av, ne xwarin tiştek tune. Vay vay vay. Ez serê we zêde nêşênim. Ez serê we zêde nêşênim. Wer wilo nîvê şevê derbas dibe ber bi berê sibehê ve diçê, wilo çûk jî hêdî hêdî û estêrk jî ji ezmana xalî dibin, hesê jî betilîne ku êdî bêjin bes em hew karin ava dernekevin. Wer xwe amade dikirin ku xwe ji qulya yanê ji wê bîrê vekişînin û hema bi yek derbê ew ê petrolê got fiş û avête nav çavê. Maşallah maşallah. Min û hevalê xwe. Ji qudreta te hela binêr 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 Kemal bax. Erê. Şuna avê petrol. Ez serê we nêşînim. Min û hevalekî me xwe paşt bo got gul me xwe avête wiya dî Ehmed hevalê me hebû hinekî extiyar bû û em nizanin wilo bêdeng li wê derê weke gundorekî, weke bangorekî li wê de ket ne deng ne im û ne gum. Hey wax. Heta qederekî em pê ve çûn me mezan ku wê petrol hemî avêtiye nav çavê wî weke devê wî, bêhvila wî, rûyê wî hemî weke ku tu biseyênî, weke ku tu bidûhe. Belê erê. Û ne bêhn didê ne distênê, ne didê û ne distênê. Gidî em çi bikin çi nekin? Baş bû rojekî mihendizekî ji min re gotibû yanî di nav dest ava ya insana ya piçûk de asîd heye. Ha! Ela binêr binêr Kemal. Êdî werhasil got ji bo Xwedê dest ava xwe yanî got bi rûyê min ve bimîzê. Û her min xwe da paş ve meyzan ku yê hevalê me herê. Werhasil hevalê min destava xwe ya piçûk avête nav çavê wî, nîvê çavekî wî û nîvê firnika bêvila wî û nîvê devê wî vebû, nîvê dî hê wilo ye. Şukir Ya sitar, ya sitar, Kemal, Kemal. Berdin rûyê te jî. Ey ka bihêle ku hûn bihêle ez ê ji xwe berdime rûyê dî jî. Werhasil hevalê min ê dî jî werhasil çû xwe vî alî da wî alî da kulmek anî û me avête nav çavê Ehmed, wela me destê xwe paşek me lê da, wela me zan hêdî hêdî nefes da stan da stan hinek mehdî wî hatiye de lê me got leza xwe bike em ê bigihîne nexweşxanê. Lê erebe tune. Lê me çi kir? Me hevalê xwe avête ser pişta xwe û me xwe di wî çayê de serejêr berda em hatine deşta Batmanê werhasil At erebesî ger erebe hespa heye ne qayîme bû. Me got qurbana çavê te bisekine zû me bavêje li nexweşxanê. Me Ehmedê gor avête nexweşxanê sê roja bi ser xwe ve hat û werhasil yanî me mesela rast e bi serê min hatiye bi çavê xwe min dît. Belê. Na na rast e rast e. Ela binêr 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 binêr. Na Evdila tiştek got. Rûyê wî yanî ez nikarim bînim ser ziman qala tiştekê kir. Belkî çakî mesela rûyê paqij bûye çima? Çima? Ji ber ku asîd. Asîd? Lê, lê Kemal. Efendî tu qeziya xwe bîr meke, te got asîd, mêrikek hat bîra min. Belê. Mêrikek kokim bûye, êdî gotiye ez dimirim, ne yek li vî piya ye, yek li wî piya ye. Êdî wê bimirî. Belê. Van zariyê xwe kiriye, du tene zariyê wî hene. Zar hatine dorê, gotine zariyê min, kurê min, we ez dimirim. Dosyê min li we, wesiyatê xwe li we bikim. Berî ke ez bimirim divê hûn îşekî bikin. Lawê wî jî dibe ku Belê. wek Evdila. Divê erê em çi îşî bikin? Ê duê pez bikirin û axurikî jî çêkin û xwe re debara xwe bikin. Mafdar e yanî. Ê tawî, tawî. Axirî divê ku wekî din jî divê du çeşît însan hene divê. Dost heye, dijmin heye divê. A van her du demançeyê çardexwar jî bigir, bidin pişta xwe, xwe biparêzin. Gotina xwe ji bîra nekin ha te qala cureya însanan kir ya merivan kir ne wisa? Erê erê. Na iki çeşit olî însan heye. Yek alça însan yan yek jî yüksek însan yanî wekî min em bêjin ha. Yanî tu dibê em alçaq in, alçaq tu yî. Ya Kemal. Tu yüksekî sa em alçaq tu çer we gotinê dibê. Ya tu çer nizanî gotina te. Ya Kemal Musa yanî farzî mîsal me got ha farzî mîsal yanî. Tamam pêşê de wê farzî mîsal dibên. Guhê xwe nede Kemal îro Kemal ne li hişê xwe ye. Bihêle bila. Tu li hişê xwe nirî tu çima war dibê. Bibûne de. Axirî lawê din lawik dibêje ku lawê biçûk dibêje ku em berê axur çêkin. Ê din jî divê ku na em berê pez bikirin. Yaw divê temam çima berê pez bikirin? Ê divê em pez nekirin em ê bikirin ku derê divê. Berê pez bikirin ku gorî wê em axur çêkinê. Bifikir. Ê din jî divê ku na em axur çê nekin berê em pez bikirin em çawa bikin. Yek divê berê axur ê di divê berê pez. Yek divê axur yek divê pez û qut hev di dixwizin her du jî dimirin di wê derê. Vay mala min ê mala min ê yo her du birayanî bera hev du din hev du dikujin ha. Bifikir hê bav nemiriye her du beriyê wî mirin. Yanî ez gelek va gotinê te xemgîn bûm bira çawa bira dikuje. Îna Tamam tu çi diwê tu çi diwê. Sucê kê ye? Sucê bavê dibe bavê ew demança nedana man. Ha! Saeta te xweş. Qey bavê wana çek nexistiba ber herdu zarê xwe zara hevdu dikuşt? Na. Na. Çima hevdu kuştin? Çima? Ê çek. Ê. Peki navê vê çi ye? Navê wê çi ye? Çi ye? Navê çi ye? Çi ye? Birakujî. Aha. Eşhedü bîllah rehme li dew bavê te wî. Erê wala sed carî. Rast. Belê bînerên ezîz em vê heftê jî hatin skêça xwe ya dawî. Wek hûn jî dizanin skêcên me dawî êdî jixweberî ne. Di jixweberiya de tu tekst nayê nivîsandin, niha û li vira amade dibin. Belê ewlî ez dixwazim gazî lîstikvanê me bikim, birêz Kemal, Elvan û Ferat kerem kin. Merheba ji we. Merheba. Merheba. Kerem kin rûnê, kî dixwaze li ku rûnê? Belê, sê hevalê me, sê lîstikvanê me wê îro ji we re sê kal û pîrên gelekî pitpitokî wê bilîzin. Mijarên wan hene, cûr be cûr mijarên wan wê hebin û ser wan mijarana wê niha li vira çîrokê xwe amade bikin. Belê ez dixwazim behsa pîvanên vê lîstika me bikim. Di vê şixweberiyê de lîstikvanê me Kemal tiştek heye ku di dilê kesekî de nabe kul lê belê dilê wî de bûye kul wê ew bilîze û ew tişt jî wê Tirşik nexwariye ew tişt jê re bûye kul. Belê lîstikvana me Elvan jî tiştek heye ku her kes jê natirsê lê belê Elvan jê ditirsê ew tişt jî ji siya xwe ditirsê. Belê Ferha jî tiştek heye ku her kes jê aciz dibe lê belê Ferha jê aciz nabe û gelekî jê hez dike ew tişt jî Ji bişkula pezan gelekî hez dike. Ji bêhna wan gelekî hez dike. Belê, ev ev her sê lîstikvanê me wê mijara xwe, çîroka xwe dest pê bikin û lîstikvanê din wê pêvek ji hevalê xwe bidizê û ji wira wê çîroka xwe ava bike û wê berdewam bikin. Belê, hat fêmkirin gelo pîvan? Belê. Mijar jî hat fêmkirin. Belê. Hûn amade ne? Erê. Belê bînerên ezîz yek, do, sê, destpêk, Ferhat. Ji çaxê ku pazê me hebû, tu dizanî pazê me çaxê ku dimeşiya yew her tim wisa çavê min lê bû ka wê çawa pişkil bike ez ê wê pişkilê rakim ximin destê xwe de û hinekê binêrim xwe pê re bileyzim. Bawer bike min torbe dianîn terî wan Torbe dianî neyse. Min got torbe min torbe ax kirî ez dibêm qey tê de zebze heye. Tu nabêjî ku ax heye. Min jî got ez tê de balîcanekî bikirim bibim mal. Dû re jî ez ê herim balîcana sor jî bînim bi xwe re. Ez çûm ji bo ku balîcana sor bînim. Îja biro ye, tav heye. Aw tav heye min siya xwe dît. Aw wisa qama wî dirêj wek qama min e wek qasê min e. Xwezî siya meriv ji meriv biçûk bûye. Hêzê min têr nake ana nikarim bikujim û qasê min e. Îja ez meşiyam ew meşiya ez meşiyam sî jî nabînim herim. Sî sî bilind bûye sî bilind bûye min balîcan ajitiye sê heb balîcan jî aha girtine tam min destê xwe avitiyê bigirim min lê nêrî ku paş min Hemû çoya pez yanî bawer bike Ew pezê ku ez ketime pey, ketime pey pişkila wî min xwe wisa avêtî bi awayekî ku ji quweta min were min fir da, min xwe avêtî wisa. Quweta min negihîşt erê û quweta min negihîşt min sîleh kir debançe kir destê xwe min got ez bikujim. Min çawa debançe dirêj kir îja tev çû zivirî siya min jî zivirî aliyê din li pişt paş min ba. Siya min paş min ba ewsa debance Ta min debance girt ku ez lê xîrim min got êdî ez êdî wela tu bidê jî nedê jî ez ê vê ca ca tirşikê bixwim. Tam destê xwe wiha rakir got temam êdî teslîm bûm û min ji wê Min got teslîm bûm temam temam ez teslîm bûm çi dikî bike ez ê xwe bikujim. Min xwe dirêj kir ew jî hat xwe ba min dirêj kir. Em her du keleka evin ewsa dinêrim naçe ciyê kir ba min xwe dirêj kiriye. Dirêj kiriye naçe naçe. Naçe ca ez bi ew torbê ku bawer bike ew torbê ku min kom kirine ye. Min hemû wana tejî kirin. Yanî ew pişkilê wan dera min hemû pir û pak kirin. Min hemû pişkul ji nav veqetandin. Êdî min got êdî ez ê zelata xwe bikim û rûnê xwe jî bavêjim min nav û êdî ez ê bixwim. Tam min tewe danî ser agir. Binê wê jî min pê xist, min dê got girm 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 derî lê xist. Tam derî lê xist. Min derî vekir, hevalên min hatine pênc heb. Her pêncî siya wan jî bi wan re hatiye. Îja ronahiya mala me gelek e. Hemû sê xuya dike. Îja ê yek di heba sê heba xuya dike. Tev jî li derve de xistiye hundir. Tawa ki tavê lê xist êdî çîçek vekir. Min got çîçek vekir êdî ez zebzeyekê din jî bixwim. Tam min çûk domatês girt, ê din jî girt. Min got ez êdî din. Min bikuje jî ez ê vê zelateyê bixwim. Min anî tam dîsa min got bixwim, min lê nêrî ku tav çû êdî. Tav çû, tav çû barûke tav çû. Îca ev pişkilê ku ji nû kirên hinekî wana şil in, yê ku li ber tavê jî may wisa ziha bûyne. Min got ez ê zuha bibim ji bo ku ber tavê min zuha bibim. Balîcanê zuha jî hene, domatêsê zuha jî hene. Û îcar divê tu rûn jî bixî nav. Êca min anî pîvaz, pîvaz zuha bûye. Min got ez pîvaz bidim bihên bike belkî bitirse ew hêstir were çavê û ew ê bireve. Min pîvaz danî ser ber na ê ku bû ji min re dibe hêstir tê ji çavê min. Hêstir hat pê çavê min te zanî min hêstir hat Hêstir jî kete çavê min min got gerek ez dîsa jî bixwim. Tam min li hev xist agir anî û bir anî û bir anî û bir anî û bir ki tam bikele êdî ez bixwim. A min bîr kiriye min got min xwê navitî. Tam min got xwe jî bavê min êdî ez ê têra dilê xwe vê xwarinê bixwim. Tam min kursiyê xwe jî aviti ber xwe, agirê xwe jî pê xist û min dît ku way li min bavo êdî tavik derket, tavik derket. Tavik derket, derket bi qasî ku tav derkeve tu zanî ew ê din dibe yanî ziha dibin ku tu hêsanî dixê nava torbe û min hêştir gazî kir. Min got ez têxim nava torbe siya xwe bifetsînim nav torbê de. Ez ewsa torbe dixim na nabe ez dikevim nav torbe. Min got ez Min got êdî bes e, ez vî torbeyê bibim min mal û êdî ez ê bixwim zivistanê. Min ew torbe avite pişta xwe û me anî mal. Me êdî yek bi yek hûr kir, yek bi yek hûr kir, yek bi yek hûr kir min danî wê derê. Min got Danî wê derê, danî wê derê li ber doşkê malê me hemû tevsa belav kirin, gundî hatin, ewî çavê xwe lê da, yê dinê çavê xwe lê da. Çawa gundî hemû nehatin. Ha ho we îja bidî. Ê gundî top bûne, ew jî dixwazin bixwin, ew jî dixwazin bixwin. Ê tamam min got berê min yek bi yek min her yek da wan, min belav kir, min got tamam ê dawî jî ez bixwim êdî. Êdî min got dor dora min e, Xwedê Teala êdî wê wê ewa min qismetê min bîne ez ê êdî tirşikê bixwim. Tam min got hûr kir û min agir jî xwar tam pariyê xwe min qopa kir got tam pê re bikim bir qirika xwe di qirika min de ma. Qirika min de wa ez fetisîm. Min got yanî ez bimirim tişt nabe bimirim ez xelas bim. Îca ez mirîm ez ketim nav mezel ew jî hat siya min jî bi min re mir ew jî hat ba min nav mezelê de xwe dirêj kir ser min de ye mirî me nikarim Min got ez bimirim jî êdî ez siyasî tirşikê bixwim. Min xwe avite nava tirşikê êdî. Min xwe nava tirşikê de gevizand. Gevizand, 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 gevizand. Her derê min bû herî. Ew qal min xwe gevizand her derê min bû herî. Nav axê de me ew jî li derdora min diçe tê. Ew se bimire ew jî. Me hevdu hemêz kiriye em wisa diçin tên me hevdu hemêz kiriye ew jî nikarim derkevim hemû ax ser min de ye kevir ser min de ye. Ê axavitine ser hemû di binî de maye hemû zebze di binî de maye hûn dizanin tirşik ji hemû zebzeyan pêk tê. Min hewa xwe hemû ser vekir û. Vekir me hemû anîne derê wekî bar bike wekî libê findiqê heye wisa diavêtin hewa Musa xwe ber dayê yek alî dinê yek wê alî me hemû top kir devê xwe de Min got vê carê êdî ez yek bi yek wiha berê zimanê xwe pê dim êdî nepêjim. Min yek bi yek balîcan sivin. Min yek bi yek domates. Min yek bi yek rûnê wê kir. Min yek bi yek pîzav zimanê xwe da hev û min got temam bes e êdî êdî vê carê jî ez ê bixwim. Min tam kom kir anî ku wê carê di rê de bibezim û ez baz dam. Ez baz dam, ez baz dam, ez baz da, baz da, baz da, baz da, baz da, bi qasî ku baz dida pişkil dikir, bi qasî ku baz dida pişkil dikir. Ez jî li pey wan dimeşiyam û her ku pişkil dikir me wana Ê, pişkulekî diweşin tabî ku wan zebzeyan xurt dike. Pişkul avite nava nava axê û av dayê. Av dayê, pişkul dayê. Îja av dan axê, av dan axê, av dan axê herî mezin. Hemû şil bû. Em binî de ne. Şil bûn, şil bû, şil bû, şil bû, şil bû. Şil bû erê em her du jî şil bûn. Ez jî şil bûm, Siyam jî şil bû. Gelekî spas, gelekî spas. Belê bînerên ezîz em vê heftê jî hatin dawiya bernameya xwe. Hêvî dikim rojên bê nexweşî hûn derbas bikin û hêvî dikim li vira li hola me em bi hevdû skêcê xwe bilîzin û hûn temaşe bikin em bi hevdû re bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de ser sera ser çav. Şewbika henekane wek şeklê nav kaxezane Şewbika henekane wek şeklê nav kaxezane Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Şewbika henekane wek şeklê nav kaxezane Şewbika henekane wek şeklê nav kaxezane Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane.